Sadiq Emer Sindî kesekê şoreşgêrê kurdperwer bû di jiyana xwe de her zarokîniya xwe pêşmergehatî kirî kurdayetiya kirî Sadiq Emer şêrê bû şêrê derkar ejem bû însanekê kurdperwerê zîrekê şoreşgêr xebata wî xebata wî ya heyvekê temet hemî ew zehmet û îzayet yet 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 eyale Mezlûm Mala Mistefa bîn ew e 50 sal e. Hemiya komkê temet saeteka wî nagirîtin. Temet saeteka zehmeta wî û xebata wî nagirîtin. Sadiq Emer însanekê şoreşger bû, pêşmerge bû li çiyay. Ez hez dikim bêjim 64 kes 64 kes it malbata wî de enfal kirîne. 16 kes it mala wî bi xwe de. 16 kes it mala Sadiqê bi xwe de yet şehîd bîn. Du birayet wî, pismamet wî, dewrûberê wî 64 kes tenê enfal kirîne. Ka birayek bû çiyay bû pêşmerge hatî dikir lê rêbaz û siyaseta Partî Demokrat hemî wexta wî xîlaf gel hebû. Hemî wexta nakokî li gel hebû. Ji ber ku dîr bû ji xetê Kurdayetiyê, dîr bû ji xetê niştîmanî û Kurdistanî. Lewma Sadiq Emer hemî wexta kêşe li gel hebûn û muşkile li gel hebûn û ew siyaset û ew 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 rêka ew pê çin pê qebîl nedikirin. Helbet devera Behdîna çi hizbê dî wî de bîne min salet heştêya da ku ev pişte li gel yan xwe parêzît. Naçar bû hate xwarê. Hate hatiye xwarê jî mirovê wî gelek mane silal û gotê hîn nehên ez dê çim hîn li wêrê bimînin. Li wêrê rast dibîte salekê dibîte misteşar berî enfalê bi salekê dibîte misteşar ji mecbûriya xwe da xwe parêzît li vêre serheldan têt sala sala berî serheldanê bi şeş heyva peywendiyê bi serkidatiya PKK biket gel wat rîta xwarê gel gel heval cum'et rîta xwarê û planekî datin bêj heval cum'et bêj tê dê guherkarên Iraqê çêbin dê dê ev şerê Kuwêtê bû te çi hêz heye tu çi bikey di ça xwe hazir key li wêrê PKK li wêrê harîkariya wî dike silah îddetê cihazê îtîsalatê denê ku gelê xwe di peywendiya bikin û xwe hazir kin eger Iraqê tiştek çêbû ew jî da dest pê kin. Ew bû me dît serheldan çêbû li Raniye wextê serheldan Raniye çêbî Sadiq Emerî gel mirovê xwe gel quweta xwe gel hêza xwe dest bi ewîdê kir dest bi serheldanê kir serheldanê kir vêre ez tiştekê dî jî hez dikim wiha bêjim di enfalê de enfalê de Sadiq Emer wek me gotî misteşar bû peywendî bi hikûmetê kir gotî dê mirovê xwe înim ez hêvîdar im hîn çi lê nekin. Hikûmetê we edayê çûn înan. Mirovê xwe înan hikûmetê 64 kes di yek roj de mirovê wî îdam kirin. Ji wan 64 kesan du birayet wî bûn. Pismamet wî bûn. Yani hikûmetê jî re diya. Hikûmetê jî zanî ev ê hatiye vêre bû mecbûrî. Hikûmetê çêroka wî hemî dizanî xîlafa wî li gel mala Barzanî. Lewma dê bînîn 64 kes di malbata wî de hatine şehîdkirinê. Serheldanê rolekê gelekê mezin hebû. Şa devera Zaxo wê menteqê li gel mirovê xwe her zargeta hemiyê bigirîtin. Mesûd Barzanî û çetê wî êşta li Îranê bûn. Kereş bûn, keyfa xwe şa da bûn. Hatin hatine ser haziriyê. Elî Koxî, Elî Şe'ban, Sadiq Emer Sindî. Evan serheldan kir. Ev heqîqeteke li devera Behdîna. Helbet ev wek me gotî Sadiq Emer Sindî kanê yê rolê wî yê mezin di serheldanê de û pêngavê wî havetîn piştî bereyê Kurdistanî hatî û partî hatine ser haziriyê helbet ewî nakokî hebûn Mesûd Barzanî dibete Mesîfî nêzîkî du heftiyan dev bît Mesîfî nîqaşê wa tê nekirinê lê Sadiq Emer her ser hizr û bîrê xwe dikeve dimînît û ev sîstemê ku partî yan mala Barzan Quret Mela Mistefayî kar bû dikin ev ev sîsteme û ev ev boçûne ne ne nedibûne cihê baweriyê etê bû Sadiq Emerî. Lewma piştî du heftiyan Mesîfî may negeşte tine cîda çi encama Mesîfî têt û çî te derkarê wek kesekê bêlayend mînît piştî wê xwe nêzîkî êkêtiyê diket lê Mesûd Barzanî biryara kuştina wî didet. Mesûd Barzanî biryara wî didet ji ber ku neçû bin şeperê Mesûd Barzanî be û qebîl jî nekir û keseke bingehekê cemahîriyê heyî keseke di deverê de navê xwe yê eskeriya heyî. Lewma birya da wî teror kin û bikujin. Roja 29ê 6 1992yê 29ê 6 1992yê saet du 15 deqeyê nîvro. Taban li vêre plan çanê bû Nêçîrvan û Fazil Mîranî serperiştî dikir, muwafeqeta Mesûd Barzanî. Sê mefreza tînin, sê grûpa tînin, sê kemîna bû datînin. Êk jî cabê dide te Sadiq Emerî dibêjite em dê hêne defte nîvro li mal xwarinê xwîn. Êkê Niyaz ku ew zanî kî ye, peywendiya li gel heyî, baweriya pê heye. Ew jî dibêjite ez ê ji derveyê mal xwe bigirin saet êke ez tu ke bêje ma zarî çi kin belkî nekin ez dê çi bine tişta înim za xwe dihêm. Derdikevît da biçîte za xwe tişta bî ji ber ku wan viyan ew derkevît ji wî erdî da bişên bikujin. Wextê derdikevît taban sê mefreze bû dana min sê seytara seytara êkê navbeyna Girkê û Derkar Ecem dabû û li wêrê Dara Hûzanê Dara Hûzanê dibêjtin Azad Germavî û Reco Germavî Ebû Corc û Mihemed Şefîq li wêrê bûn. Êk jî li Tilkeberê dana bû kemînek Wahîd Kovulî û cemaetê xwe li wêrê bûn. Êk jî sira Cisrî ew jî ez bawer dikim her navbeyna Girkê û Derkar Ecem e. Li wêrê Trembêla xwe tê da biçîte sîkê bû mêvanet xwe ne tişta bînin ku nekare wî dehîne defte êk hat bû dev cemaetek re defte li mal ew ew jî tê da tişta kir taban planê wan bû xeta bû dana bû da bê tu biçî da bikevîte kemîna wan saet du çarekek 29 şeş li wêrê kevîte ber gulên xedr û xiyaneta Mesûd Barzanî ewên teqelê kirîn û şehîd kirî ev kese bûn Azu Germavî Ebû Corc û Reco Germavî ev mefreza wa bû Azu Germavî Ebû Corc Reco Germavî Ebû Corc ya Topya ya hatiye kuştinê ev her du gedî saxin ewa remî lê kir û şehîd kir bi xedr û xiyanet. Helbet Mesûd Barzanî piştî vê çalakiyê eman her sêka her sê bikuja her yekî tirmbêlek kire pêşkêşî bû. Hediye dayê. Ev ê dijî ev ê beşdar bîn paredanê û li vê re ewan ewan kesayetekê Kurdperwer niştîman xwedanê xwe xebateka dîr û dirêj maleka ku gelek qurbanî dayîn û gelek xebat kirî bû gelê xwe şehîd kir bi xedr û xiyanet. Bi wan telqa ew ê Mesûd Barzanî dibêjin dengê wan telqa bûn musîqeya. Bi wan telqa ewan şehîd kir, teror kir.